Silav roj baş hevanno. Hêvidarim herkes baş e. Niha li Ewropayê saet 12 em ji ora bültenekê kin pêşkêş dikin di derbarê bûyerên dawî yên di derheqê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de li bendava tîştên van deqeyan de şerekî pir giran heye. Dronekî Bayraktar hate xistin. Her wiha hem erebeyên zirxî yên girêdayê artêşa Tirkiye hatin rûxandin. Şervan niha di nava tevgerê de ne. Ber bê bendava tîşinê ve niha xelk jî diherike ji kantona Firatê her kesê ku li hev kom biye niha berê xwe didin bendava tîşirinê tam navenda şer. Eger dengê min baş e bila heval agahî bidin min ji kerema xwe re. Eger deng baş be süper e. Ez li benda peyamê we me eger deng hebe baş e. Yani ez zanim hinek pirskirêk çêbûne di YouTube'a min de ama tam sebebî wî nizanim. Ez anha viye biceribînim. Eger xuya bike her tişt baş be ji ber ku nizanim sistem çawa ye fotoğrafê li ser YouTube'a min guheriye û pir tişt guherîne. Deng tê Mehmed Şîrîn Sûren. Merheba ji te re. Deng baş be temam e. Heh. İşte ez niha li derva me li kafeteryekê rûniştim me ez temam süper. Hin tiştê ku qewimîne dixwazim bu ara par ve bikim Hakan Fidan Wezîrê Karê Derve Tirkiye doh dibêje em dixwazin ne weke şert hatîne navê Sûriye bibe Komara Erebiya Sûriye yani Suriye Arap Cumhuriyeti yani sanki malê bavê wê ew qirar dide û bê ku bigire yani ew kiye çima qirar dide derheqê Sûriyede yani bibe Komara Arab bibe Komara Kurd bibe a Sûriye miştera çi ya hiç qas însan bêhed hene ya însanên min dû jêra got sekbav tiştekî pîs e gelo tiştekî xirab e heqeten ya çi karî wê heye li Sûriyê tê tevlîvan îşa dibe ya yani herkes dizane tirsa wan ew e ku li Sûriyê eger navê Komarê biguhere eger bibe Komara Ereb û Kurd ya jî navê Kurd destûra bengeheniya Sûriyê de were bicêkirin ev dikare bibe emsal ji bo Tirkiye dikare bibe nimûne tirsa wan ew e ama tirsa wan ne li cî he çünkü Tirkiye diguhere navê Tirkiye diguhere Kurd weke milletekî bêhejmarekî pir zêde li Tirkiye hem de destûra bingehîn de têne bicêkirin navê wan sedî sed e yani sedî sed bê şik û şüphe bila tu şüphe Kurdekî jî çê nebe ku li Tirkiye guhernên bingehîn têne çêkirin berdêlên pir mezin hatine dayîn heta niha ev pêncî salan ne pêncî salan sed salan jî tonkî komkujî hatine kirin dewleta Tirkiye di dawiya dawiyê de mecbûrê hem hesabê vê yekê bide û hem jî Tirkiye diguhere êdî dibe Anadolu Cumhuriyeti êdî dibe Anadolu Birleşik Devletleri êdî dibe konfederasyon çi dibe ama Kurd sedî sed digihêjin heqê xwe ê netewî li Tirkiye ew wisa nabe bê berpirsiyariyê kes nikare tev bigere yani ez vîya ne ku agahiyê min hene hin ji tişta dibêjim sedî sed wisa ye xweza wisa ber bê wê derê ve diçe yani ew qas berdêl hatine dayîn li Tirkiye 25 milyon Kurd hene û bêjin 30 milyon yani heta tu heqê wan ê xwezayî nedî tu dikarî bi vî şiklî bidomînî Hakan Fidan ki ye îro hesibê gever dibe diçe mesele ne ew e zarokên pêşerojê vê coğrafyê divê li nav hev de bi hev re bijîn şer jî hebe pevçûn jî hebe aramî jî aştî jî hebe çi dibe bila bibe mesele ne ku şer çê dibe em divê li hev bikin mesele ne şer e mesele şer çê ve çê nebe aştî çê ve çê nebe heqî vî milletî divê were dayîn lê were vegerandin û lêborîn were xwestin ji ber komkujî ku dewleta Tirkiye terörizma ku dewleta Tirkiye hê jî li ser Kurda dike divê were seknandin bes e yani bi vî şiklî nabe herkes heviya xwe biparêze tekoşîn devam dike tekoşîna çekdarî dibe bê çek dibe diplomatik dibe siyasî dibe yani ne işî heneka ye Hakan Fidan şahsiyeteke îro hesibê tune Tayyip Erdoğan şahsiyeteke îro hesibê tune em li ser vana li ser daxwazê wana li ser fikr û bîr û baweriyê wana nikarin pêşeroja xwe ava bikin tiştek wisa tune niha hevanno bendava tişinê ez nûçeyên dawî jî were bêjim bendava tişinê niha ev der ji duh ve ev nexşeya zer hinekî guher ye şervanên Qesedî YPG pêjê pêş veçûne
مدوه گوتبو حکام فیدانه کد خوازه ناو سوریه ببه سوریه عرب جمهوریتی بلا قربانا تلیا لنگی بلا قربانا تلیا هری پچوکا لنگی چپی یه شهروانی یه پجیبه yani او قص مهکی زیده تره دولت ترکی به اصرار خوازه بنده و تشنه بگره شارکی پر دجوار لوی داری هیه ev herem dışarıda devereki pır stratejike hedefeki mühim ye arteşa Türkiye duhazın bigrin. Çi be bula be dibijin berdeyle bigrin. Ama şervanın üssü şervanın gridley devlete Türkiye u çete naha westiyane duhazın derkevin. Duhazın birrevin. Fakat arteşa Türkiye peşil wan girtiye kesi ku birrevin didim berguleyan. Hevanno. Liguri agahîn ku ji çavkanî heremê hatine şervanên Qesedê li herema bendava Tîşinê ya başlî Kobanê balafira bê miroviya Bayraktar ya bi cûriya TB22 a dewleta Tirkiye xistin xwarê dewleta Tirkiye dagirker bi tevî çetê wê pira qereq û zexê ya başûrê bajarê Kobanê topbaran dikin girêdayê mijarê şer û tevçûnên dijwar li dûra bendava Tîşinê hene di navbera şervanên Meclîsa Leşkerî ya Mimiçî û çeteyên dewleta Tirk de şer dewam dike du wesayetên çeteyên dewleta Tirkiye hatin rûxandin. Li kantona Firatê jî gel ber bi bendavê ve diçe ji duh ve mecwara ragihandibû ji duh ve tiştekî wisa heye şeniyên Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê bi armanca piştgiriya berxwedana şervanên Qesedê YPJ û ji bo parastina avahiyên xwe yên xizmetguzarî îro berê xwe didin bendava Tişrinê bi rê ketine qismekî wan gihîştine bendavê bi sedan gelê kantona Firatê bi coş bi moralekî mezin ji bo piştevaniya berxwedana şervanên Qesedê YPJ li qada şehîd Eyîd ya bajarê Kobanê li hev kom bûn û ber bi bendava Tişrî ve ketine rê. Ji Donald Trump daxuyaniyekî dawiyê dixwazim bu ara parve bikim berê wî jî li deriyê Xaburê pirsgirêkekî hebû mizanin niha hatiye çareserkirin daireya pêwendî û ragihandina ya deriyê İbrahim Xelîl ragihand ku pirsgirêka li deriyê Xaburê niha çareser biye ji duh ve li deriyê Xaburê yani aliyê di kontrola dewleta Tirkiyeyê de pirsgirêka çûna hatine hebû gelek kes li wê derê mağdur bibûn daireya pêwendî û ragihandina ya deriyê İbrahim Xelîl bi daxuyaniyekî nivîskî beyan kir ku ev pirsgirêk niha çareser bûye li gorî daxuyaniyê ji ber pirsgirêkekê teknîkî biye ji bo kesên ku dihatin başûrê Kurdistanê problem derdket niha derî ve biye insan dikarin herin werin. Ev yek. Em binêrin ka Donald Trump çi dibêje? Donald Trump ez di wî qenaetê de me ku Tayyip Erdogan hinekî dixe xefikê ev çi meseleye wê di demên pêşme de derkeve holê. Çünkü pir pesnêwî dide dibêje ê ku li Sûriyê İran qels kir, Rusya qels kir Tayyip Erdogan û dewleta Tirkiye yani ev ji bo pêşerojê dikare bibe sebeb ku İran û Rusya berê xwe bidin Tirkiye. Nakokî derdixe di navbera her sî cîranan de ev ji bo Kurdan tiştekî baş e bila wisa fesadî di navbera wan de hebe bila hev û du bixwin qet nexeme. Êdî em gotinê xwe jî vêkirî bêjin qet nexeme. Hevan da Serokê Amerîkayê Donald Trump li Floridayê konferansekê rojnamegeriyê li da piz li ser rewşa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê Afifê Donald Trump di konferansê de Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan wekî dostê xwe pênase kir, destnîşan kir. Tayyip Erdogan li ser daxwaza wî di sala 2019 de dev ji êrişkirina ser Rojavayê Kurdistanê berdaye. Serokê Amerîkayê Donald Trump got Erdogan dostê min e. Kêfa min gelekî jê ratê, ez bawer dikim kêfa wî jî ji min ratê û ji min re rêz û hurmet digre. Ew kesek ku dev ji hin kesan berda piştî ku min jê re got dev ji wan berde yani behsa Kurdan dike hûn dizanin û vê jî dipirse dibê wisa ez behsekî dikim ez behsa Kurdan dikim dibê di dema xwe de êrişê ser Kurdan dikir min jê re got bes e dev ji Kurdan berde qarşî Kurdan nebe wî jî dev ji êrişkirinê berda. Trump da zanîn ku ew nizane ka Tirkiye heta kengê êrişa Rojavayê Kurdistanê neke ama Trump divê bizanibe ku dewleta Tirkiye hê jî di nava êrişê de ye.
çava jera gotiye tabi basa 2019 dike. Hevalo hevanno ez li peyamê ve dinêrim di vênaverê de canan hin pirsgirêkê teknîkî çê dibin tiştek çê dibe bû yerê qewme ez wisa dibînim Abdullah Özel dibêje sekbav gotinekê di cî de ye daxuyaniya Donald Trump ez didomînim tiştê ecêb te de hene yani ez bawer dikim daxuyaniyekî hinek peyamek balkêş e yani İran û Rusya eger berê xwe bidin Tirkiye xweş e xweş e bi taybetî Rusya İranna kuvveta İranê pir zêde nemaye karibe Tirkiye bigire hemberî xwe ama Rusya ve heyfa xwe bigire tola xwe bigire ji ber ku istihbaratekî şaş da ya Rusya di derbarê bû yerên dawî de tamamen Karwan Osmanî tiştê xweş dibêjî tamam rast e hevanno ez daxuyaniya Donald Trump bidomînim dibêje Tayyip Erdoğan dostê min e kêfa min gelekî jê re tê ez bawer dikim ew jî rêzê li min digre ew kese ku Tayyip Erdoğan dev ji hin kesan berda piştî ku min jê re got dev ji wan berde hûn dizane ez behsekê dikim behsa Kurdan dikim Trump da zanîn ku ew nizane ka Tirkiye heta kengî êrişa Rojavayê Kurdistanê neke ez nizanim ew heta kengê berdewam bike ji ber ku Kurd û Tirk dijminê xwezayî hebû din e ew ji hev nefretê dikin Erdoğan heta niha ew tişt nekiriye yani Erdoğan heta niha êrişê ser Kurdan nekiriye her wiha berê jî ew tişt nekir wî dest pê dikir lê min jê re got neke ji kerema xwe re neke wî jî nedikir yani goh dide gotina min Trump li ser roxîna rejîma Beşar Esad û bi destxistina desthilatê ya ji aliyê Heya Tahrir el Şam ve jî ev tiştanî ziman eger hûn vê yekê ku li Sûriyê dixewime binêrin Rusya hat lawazkirin qelskirin İran jî hate qelskirin lawazkirin her wiha Tayyip Erdoğan kesekî pir jîr e wî bi awayê xwe bi şêwe û navên cuda xelk şandin Sûriyê ew jî çûn destanîn ser û tişt bi vî rengî bû yani Donald Trump red kir ku bersiva li ser vê yekê red kir ku bersiva pirsên rojnamegeran li ser mayîna hêzên Amerîkayê li Rojavayê Kurdistanê bide her wiha di derbarê desthilata rêveberiya herêmên din ên erê di derbarê herêmên dibin desthilatariya rêveberiya Xweser de pirsên di derbarê herêma Xweser de nebersivand û hêzên Amerîkî wê li Rojavayê Kurdistanê bimînin nemînin bersiv neda û zanin çapemeniya dewleta Tirkiye rojnamegerên dewleta Tirkiye ku li ser navê mîtê kar dikin istihbarata Tirk ew tim li wê derê li qesra spî pirs dipirsin ji Donald Trump yan jî rayedarên din yên Amerîkî armanca wan temamî Rojavayê Kurdistanê ye kêmkirina tesîra Amerîkayê li ser Rojavayê Kurdistanê ye sevan pirs me ama Donald Trump bersiv nedaye pirsên rojnamegeran yên di derbarê mayîna Amerîkayê Rojavayê Kurdistanê de yan jî herêmên dibin kontrola rêveberiya Xweser de çi dibêje weke bersiv dibêje ev beşekî stratejîk e beşekî dikeve çarçoveya eskeriyê ez bersiv nadim Trump di derbarê hêzên Amerîkayê yên li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê yên di serdema seroketiya xwe de jî got leşkerên me Sûriye û Tirkiye diparastin em di navbera wan de bûn di navbera Tirkiye û Sûriye de bûn 5000 eskerê me hebûn li wê derê di nava du artêşan de sergerdan dibûn yani asê diman artêşeke ji wan 300,000 kes bû basa artêşa Sûriye dike êdin jî 500 yan jî 600,000 kes bû basa artêşa Tirkiye dike û amedekariya şer dikirin 5000 eskerê me di navbera wan de mabûn Trump got min ji generalekî xwe re got 5000 esker di vê rewşî de dikarin çi bikin gelo general li min nêrî got ne baş e ne baş e rêzdar ne baş e ji me re got min jî leşkerê xwe vekişand ema çi bikim hûn dizanin çi qewmî ez hatim rexnekirin sirf ji ber ku min eskerê xwe vekişand ya rast min jiyana 5000 kesan rizgar kir me karekî baş kir di wê qenatê de me em ê karên baştir jî bikin
جبر کنها ازمونه که ما پر باشه کسین مهنه که از دکارم پشت خابدم وان بسال 2019 ده دونالد ترامپ بریار دا بشک جهیزین آمریکاییان لا روجاوی کردستان وکشنه ارتش ترکیه و دم ایرش گریسپی کربو ایرش سرکانی کربو او در داگر کربو گاز کیمیایی بکارانی بو اگر وره بیراوه افکار راستی رخنه بر جدی هاتبون هم قطع نابنتوی هم بشکی ج آمریکای بتایبتی مخالفت دموکرات حتی پارتیا ویجی یعنی برپرسین کمرگرانجی دموکراتانجی دونالد ترامپ جبر قراروی وکشینا جروجاوی کشتنه رخنه کربون ev vekşinavi bu sebep ku devleta Türkiye serekaniye grispi dagir bike. Alakayı be Afrin Tuna'ya Afrin beriyavi hatı bu dagir kiren. Ya İjar naha tişta ku Donald Trump de beje de derbare Tayyip Erdoğan'da yani jire ketiye Suriye mrove xad bin navên cuda da şandiye vedere ev hemî edbejim amadekariye binge heki amadet ke sibe dusbe ev heteşe eğer suç bike lehember Aleviyan lehember Durziyan ya jî lehember Kurdan şer ve de desve kirin eber pisyar Tayyip Erdoğan'e. Sibe dusbe eğer Rusya davat işteki bike Amerika ve beje menekir. Türkiye kiriye berpisyar Türkiye'ye hundukarın beri xobidin Türkiye. Yani ve derede ez bejim kay ev kap ben de istiyor Türkiye'de heneki dişidine. Hunçid bejim. Rastı ne rastı? Ago Yıldız Rojbaş beje iyi yayınlar Malatya Ava. İyi yayınlar. Kurdi Lübnan'ı bina Rojava memnunum bir yer bedim. Kurdi Lübnan'ı bir alve deribin icabı ki herkes her makuleye elberkat de. Ezbanakum yani anina ve deri debe yani evcid be. Yani merud kare rivazı ki çevkeş bu Kurdi Lübnan'ı varın Rojava Kurdistan'ı beriyan ha hatınji. Vakti ku İsrail'e erşe ser Lübnan'ı kir kısmı ki Kurdi Rojava Kurdistan'ı hatta Arapji hatın ve deri Kaspartan Rojava Kurdistan'ı. Na devera heri bir evle Arojata navin Rojava Kurdistan'ı. İjar hevanno. Gotenen Hakan Fidan ev gotenevi barday ya insan çıkas qıcığı, insan çıkas pise. Yani bar nakum Kurd be. Az bar nakum. Yani az dibijim dereve. Yani insanın Kürt nizanım ki maruf çıkas xwe teslim dijmin bikeji disaji de hundir insan da vicdanekî kêm dimîne ama ew li cem wî bê şexsiyetî tune na wallahi billahi tune yani ew qas Kurd hatin ji Tirkiye re seroketî kirin di asta wezîrtiyê de kar kirin xizmet kirin ji Tirkiye re lê kesekî mîna viya ew qas dijminahiyekî vekirî nekiriye acêb e acêb. Mesela anha pêvajoyekî hele Tirkiye dimeşe heyeta İmraliyê diçe parti derî digere ew de insanan îqna bike ji bo rewşek aram çê bibe Tirkiye ama em dinêrin ev kesê bê şexsiyet Hakan Fidan û Tayyip Erdoğan bahsa lêdanê bahsa şiddetê dikin hûn qebûl dikin wêkin hûn qebûl nakin em ê qira bibînin yani pir vekirî de axivin êdî tiştekî veşar tişt tune ve naşêrî jî ya ve naşêrî jî mêrkana ve naşêrin acêbin bana ya. İjar Roşuse hevanno nahad deraqe ve van hevdîtinê li İmraliyê de pir insan fikrê xwe beyan dikin lê hê tiştekî zelal tune ye Fransiyan Amerîkî nêrina Mazlûm Abdî PDKS Amerîkî û Fransiyan yek e erê bila yek be fikra min bila yek be û çêkê ji we re dixwînim erê aniha li Rojavayê Kurdistanê xebatekî ciddî heye ji bo Kongreya Netewî lê tarîxê nehatiye diyarkirin hevdîtin dewam dikin hem bi enekesî re hem bi Aliyê Din ê Başûrê Kurdistanê re hevdîtin hene dewam dikin ama devleta bi tenê divê dünyayê da ya pêşî lê digre devleta Tirkiyeyê doh me ji we re gotibû berpirsiyarê nifşên nû her wiha berpirsiyarê pedekê
Mesrur Barzani li Tirkiye bûn hevdîtin pêkanîn. Ez bawer dikim hema bi cesedî sede armanca dewleta Tirkiye ew e bi van kesan bikaribin pêşî li kongreya netewî bigirin, konferansekî netewî çênebe. Di vê kongrede armanca Kurdan ew e bikaribin mekanîzmeyekî ava bikin ji bo li hember hêzên cîhanê bikaribin daw doza xwe, hedefa xwe, armanca xwe bikin yek, daxwazê xwe bikin yek. Her partî bi tera serê xwe rabe hereket bike, ev ne baş e ji bo siberoja Kurdan. Armanc ew e di kongrede. Eger wisa nebe daxwazên netewî çewat tê ziman, çewat kare were formüle kirin. Ev ji bo dewleta Tirkiye jî mühim e. Eger ew daxwazên Kurdan di kongreya netewî de werin nivîsandin, mirov dikare van daxwazan pêşkêşî dewleta Tirkiye jî bike, dewleta Tirkiye mecbûr e wana pêk bîne. Evan ez ji vê nexşê em nexşe min du nîşanê we dabû ama pêşketin hene, guherîn jî hene. Nihal vê derê şer û pevçûn gelekî dijwar in, ev pira qereq û zaxî ye. A ji vê derê normal aliyê Firatê ê aliyê rastê dibin kontrola Qesê de debû lê ew derbasî aliyê Firatê vira jî bûne ji bo ewlekariya bendava Tişrînê herema xwe a kontrolê berfireh kirine. Ev jî ev bendava Tişrînê ev dere, ev ciyê fotoğrafê kamyonê hûn dibînin, îşareta kamyonê. Ama vê derê gav bi gav pêş ve diçin. Pêşketina wan dikarin zûtir jî pêş bikevin. Lê hêzên Amerîkî dibêjin neçin. Peymanekî me çêkiriye bu ara, li gorî peymanê tevbigerim, min dibe me ji wan re hîştiye. Pir zêde pêş ve neçin. Ama ev der pêş ve diçe. Ev der jî pêş ve naçe ez dibêjim qey. Ev deyrê Heyf, deyr Hafir. Eger hinek pêş ve biçî ji xwe digêjî Helebê. İcab nake. Vê gavê îcab nake. Vê gavê. Ama rewşekî tevle hev çê bibe hevalna. Suriye de arifeya şerekî ciddî ê navxweyî de ye. Li Sûriyê hem Dirzû hem Hristiyan hem Alewî niha ji rewşê nerazî ne. Hevalbendê rejîma berê jî hene. Ew jî hêdî serê radikin ji rewşê nerazî ne. Dibe ku demekî nêz de şerekî ciddî ê navxweyî dest pê bike. Sistema ku hetêşê an hat xwaze li Sûriyê bibe bicêkirin, bi tu awayî naye qebûl kirin, ji alî her kesî vetê red kirin. Ji ber vê yekê di demekî kin de eger şerê navxweyî dest pê bike qet nebe li Rojavayê Kurdistanê herema xweser anha sistemekî ciddî ya parastinê heye, ew dikarin gav bi gav pêş ve biçin. Wekî din çi ji were digot, ew qas bes e ez ê warê weşanekî berfireh ji were çê dikim. Vê gavê bes e ew qasa. Ez dibêjim bi xatirê we, wela wisa hatim min navberekî xwarinê daye, Nîvroyê, ez li derva me. Ev jî kafeteryekî, restorantekî Kurdan e, mala wan ava. Îj bi hêviya rojê xwe şazet em bêjin êvarê em dîsa hev bibînin. Ka êvarê hinek qelebalix werin, em hinek sohbet kirin. Em tiştê xwe ji hev re bibêjin. Ama hêviya me heye. Dewleta Tirkiye tu carî nikare pergala îro ya Rojavayê Kurdistanê hilweşîne. Awî tiştê bila ji bîr bikin. Ser wî goyê bila ranezin.